Xwedî dayê û zemana ez nebîme 26 salî min dest ava kekayê pîkatî. Pîrejin hey li gundê me bî digotê canê jinkekê nexweş bû got dayê were. Wela ew kar bi min da çêkirin. Ew roj we bû kes wesa elim tim û got hosa hosanê. Dê hosa biçikê pêçe, dê hosa biçikê emelkey, dê hosa çêbitin. Me westa li wê rojê heta ev rûke ve 46 sal ez vi kar dikim. Keça min li gundê me te nebîn, doktor nebîn. Me doktor nebîn, çi ewî tira me nebî. Hema Rebbil Alemîn ne ku got were jin me jinke nexweş e. Ez çûm dawayî sikê me wê jin da destê xwe avêtê û da Xwedê biçikê wê dêtin. Ne maşallah rehma Xwedê. Ha neviyên min bûkin. Yên min çêkirin. Heke bes xeber hindek bûkin hindeka eyalê he sê çi eyalekê te neviyê te ez bûye pîrik. Çew tişt nebî li ber destê me Memleketê me hindî min çêkirin. Jinik nemiriye biçûkê. Biçûk siyarkî nehatiye. Bes xe xelat biçûk nehatiye. Min Rebbil Alemîn kerema kir û Xwedê day û min ê pêço yo dirist kir û dana ewîrî. Hema min ev tişta wisa me dîti. Çi qusîrî û kêmasî nehatine ne zarokê ne jinkê. Heta hatiye vêrî em çûye Mîsil. Ev qusîrî û kêmasiye hemil Mîsil û Hewlêrê min dîtin li jinka de. Jinik şol naketin, jinik nayê çîtin. Jinik dilê xwe zodê xwe naxwetin. Ji xwe nakin zodê bixwen. Deha biçûk jiyan bibî, deha biçûk zibirîtin, deha biçûk rehet rehet bê tevî dinyayê. Yê di zemanê we nakin. Yê di zemanê me bes xwe memleket her insanek, her welatekî, her gundekî jinka şol dike. Çûne rêya bêrê Xwedê da tîna nebe hene dizanê. Çûne bêrê tatnî ve, çûne dara, çûne wê û xana vi zaman û ya berê ji dayê ne hekoyê ke bi rastî. Xana me heme germê bihare bî, bes xeberekî ya tiştê kedê bî. Rûnê me, penîrê me, her tiştekî me. Loyê Xwedê biçûk dane jin ku Belkî du jan sê jan nehat binê çimku bo çi îmkanît me wê rojê dixweş bîn bes xeber e ava xweş bî aveka temîz bî bes xeber her tiştekî me taze û temîz û xezayî bî dawe. Li wîrê her tiştekî kêmyayî ye. Were heta hêkê min hejmatin 12 madê kêmyayî kêne nav ewî tirê nav şîrketa hêka de. Ez xwestî çi heyva çûme şîrketa yê me şol kir. Min jingeka dî jî hazirî dikim. Gotî bi xwe dest de heman hejmêrim. Ji bêrê kolkê santê hin tevî avayê heme derman bîn. Yekî çem nav derman hemî çi napê hêkê de. Çi te napê yê min de. Mîha dixwet, cêla dixwet, bes xeber her tiştekî dixwetin. Înû cî ew însan yê berem ma digirîtin, yê qansera digirîtin. Ev tişte bi zemanê, tiştê me bi zemanê dîtin me nedîtiye.